وەکە ئیرۆژی ساڵە 1957 یەکەمین پارتیا سیاسی کوردی لە سووریێ لەسەر دەستێ هەژمارەك خەباتکار و ڕەوشەنبیرên کورد لە سەریدا دکتۆر نۆرەدین زازا هاتە ئاڤاکردن. بۆ یەکێ خەباتە سیاسی لە ڕۆژاوای کوردستانê dest pê kir û daxwazên gelê Kurd û mafên wan bi awayekî siyasî kete di gorebana siyasî de qonağeke nû li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bû sedem ku hebûneke wiya cemaweriya bihêz durust bibe. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî li dora partî xwe bidine hev ta ku xebata siyasî bi hev re bikin. Ji ber kar û xebatê partî, endam, serkirdeyetî û alîgirên partî rastî girtin û astengkirin û fişarê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin. Tevlî wan astengî û fişar û kiryaran ji wê demê ve û heta weke îro partî karî xwe biparêze û di karê xwe de berdewam bibe. Diraperîna 12 adara sala 2004 de ku di encamê de 35 welatiyên Kurd şehîd bûn. Her wiha bi hezaran welatî ji aliyê ewlehiya rejîma Sûriyê ve hatine girtin û binçavkirin û zindankirin. Partî jî tevlî wê serhildanê bû. Di heman demê de di liv û tevgera cemaweriya diplomatîk de beşdar bû. Her wiha partî di wê qonaxê de tekezî ser yekrêziya tevgera Kurdî û dûrketin ji veguhestina milmilaniya birêjemê re berhev şerekî erebî Kurdî, her wiha alîkariya birîndar û malbatên pakrawanan, alîkariya xwendekarên Kurd ku ji zanîngehên Sûriyê hatin dûrxistin kir. Di sala 2011 de piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejîma Sûriyê bang li partiyên Rojavayê Kurdistanê kir di navda partî ji bo civîn û lihevkirinê derbarî radestkirin û wergirtina hin navçeyan. Her wiha hevkarî û piştevaniya rejîmê li partî ew yek red kir. Piştî redkirinê rejîmê ew yek li ser milê PYD spart. Hin navçe radestî wê kirin. PYD jî dest bi cîbicîkirina heman kiryarên rejîmê li dijî tevgera Kurdiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kir. Di sala 2011 de Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku ji hejmarek partî û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê pêk dihat hate avakirin. Partî jî yek ji damezrênerên Encumena Kurdî bû. Piştî rewşa Sûriyê tevlî hevtir bû. Şoreşa Sûriyê li piraniya Sûriyê belav bû. Hejmarek rêkeftin di navbera enekesê û tevgera civaka demokratîk tevdemê ya ser bi PYD ve bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî wek hewlêr yek, hewlêr du û rêkeftina dihokê hatin encamdan. Lê ew rêkeftin tev jî neçûn serî. PYD bi zora çekan û piştevaniya rejîma Sûriyê li tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê xwesepand. Siyasetên xwe yên girtin, revandin, siza û biryarên xwe bi tenê ser miletê Kurd û serkirdeyên wî nexasim yê Encumena Niştimaniya Kurdî sepandin. Bi taybetî jî partî. Di sala 2012 de PYD endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dursun revand. Hetanha jî caran vîsa wî nediyar e. Her wiha çekdarên PYD endamê polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şehîd Nesreddîn Birhik bavê Ela li navçeya Çilaxa teror kirin. Berdewam serkirdeyên PDKSê direvîne û zindan dike. Heta wekenha jî hejmarek serkirde û kadir û endam û alîgirên PDKSê ku ji aliyê PYD ve hatibûn revandin, xwedî caran vîseke wendan e. Ji destpêka wergirtina PYD ji desthilatê re li Rojavayê Kurdistanê PYD digirte bi ser ofîsên PDKSê de bi zora çekan, digirtin, dişewitandin, fişar li serkirde û endamên wê dikir ta ku bi giştî girtin. Her wiha piraniya partiyên enekesê jî ew kiryar bi wan re hate kirin û destanîn li ser jiyana siyasî bi hemî siyaset û kiryarên xwe. Di sala 2020 de piştî hewlên yekhelwestkirin û yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi serpiriştiya Fransa û Amerîka û piştevaniya serkirdeyetiya Herêma Kurdistanê wekû mercekî ji diyarkirina niyazên pak di navbera PYD û enekesê de. PYD rêlber vekirina baregeh û ofîsên enekesê û partiyên wê de vekir. Îdî hejmarek ofîs û baregehên enekesê di nav de yên partî li hin bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatin vekirin. Careke din enekesê û partiyên wê dest bi karê xwe kirin. Hevdemî ku hewlên yekhelwestkirinê û daxwazeke cemaweriye di qonaxên pêşînde ye. Paşa roja wê jî hîn nediyar e. Li ser astên herêmî û navdewletî û li ser asta danûstandinan di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de PDKSê karî xwe bisepîne. Dosyeya Kurdî deyne ser masa navdewletî ya guftûgoyan bibe xwedî li vû tevgereke siyasî diplomatîk e bihêz. Heta wekenha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di kar û xebata xwe de ji bo bidestxistin û çesbandina mafê gelê Kurd li Sûriyê berdewam e. Alî Omar